Berî du mehan temaşevanên hêja belkî neyê bîra we lê tê bîra min ji we re çi gotibû. Min gotibû qet xerîb nebînin Mazlûm Ebdî rojek were fermandarê giştî Esedê li gel berpirsên Tirkiyê yên bilind bicive, li gel Recep Tayyip Erdogan bicive, li gel Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan bicive yan jî li gel berpirsên din yên dewletê. Min gotibû dema ku tiştekî wiha çêbû hîç ecêb û xerîb nemînin. Vaye hevdîtina wan di rojevê de ye. Mezlûm Ebdî çi dibêje? Eşkere dibêje ew amade ye li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bicive. Dibêje niha di navbera me û Tirkiyê de şer rawestiyaye û dan û standinên di navbera wan û Enqerê de raste rast hene. Mezlûm Ebdî ji televîzyona Şems re got, Divê Sûriyê le merkezî be, ne navendî be yanî. Lê dibêje kesê niha desthilatdariya Sûriyê dike wê yekê qebûl nake. Dibêje divê her herêmek li Sûriyê di warê siyasî û emnî de bi xwe xwe îdare bike. Got, Pêwîstiya artêşa Sûriyê bi Hêzên Sûriya Demokratîk heye ji ber ku HSD hêzeke bi ezmûn e. Wê îhtîmaleke mezin e dibêje eger pirsgirêkên hene çareser nebin dibe ku li Sûriyê şerekî navxweyî mezin derkeve. Mazlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê HSD'ê behsa girtiyên DAIŞ'ê jî kir. Got, Niha 10,000 girtiyên DAIŞ'ê li cem hêzên Sûriya Demokratîk hene bi hezaran jî ji wan girtiyan ne Sûrî ne, biyanî ne. Ev beşek bû ji wê hevpeyvîna Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî.